Selamun Aleyküm evanlu, ez Murat. Ezi Meryem. Eji Mirza. Emi îro derheqê daran de hene gotin pêşan bêjin kam dest pê bikin. Kurmê darê ne ji darê be zewala darê tune ye. Daran di ser xwe nebire. Kurme darî neş darî be dar nakeve. Dara ketî yê bi virê xwe lê bidin pirin. Darê ji binî nebire. Destî darî neş darî be darî nabire. Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Hemû dar bernagrin. Dara fêkî nade êzing e. Ji her darê bilûr û tembûr çê nabe. Dar bi terî xwar dibe. Darê edebê bûye ji cennetê dernediket. Dar û berê çiya gişermî ba, wê kî xemakê ba. Dara xebatkaran tim bibere. Berû ji darî ketiye darî nedîtiye. Erê evanlu gotinê me li vir xelas bû, heta vîdeo kidinê emanetê Xuda be.